Weku bersiv bo pêşveçûnên komela çekdarên Dewleta Îslamî yan daiş li Iraqê û Sûriye, Hevpeymaniya bi Rêberatiya Amerîka ku ji 60 welatan pêk dêt, dest bi hêrişên asmanî li Iraqê û Sûriye dijî vê rêkxistinê kirin. Herçend e piştevaniya nêvnetewî bo hêzên xwecihî li ser erdê û rêgirî li derbasbûna şervanên biyanî û qutkirina jêderên diravî bandoreka qayim li ser DAIŞê dikit, lê ew li aliyê xwe bihêztirîn teknolojiya bo dewamkirina rêxistina xurtan bo navxrêzên xwe bikar dînin. Komela Terorîsta Dewleta Îslamî malperên înternetê û sosyal medya bo weşandina peyam û boçûnên Îslama tund bikar tînit bo bidestxistina dil û hestê şervanên biyanî, li demê lêkolerên çavdêrên înternetê bawer dikin her ji dawiya sala 2015 propaganda komela terorîst lawaz dibit. Lê pisyar ew e DAIŞ çi propaganda bikar dînit bo rakêşana bala xurtên misilman û tevlîbûna wan. People are recruited, people are radicalized. Xelk bi çendîn riyayê hatîne rêkxistin û baweriyên radîkal li cem wan peyda bûne. Ev proseka alûz û zehmet e. Em dikarîn behsê aliyê teknolojiyê û naverokê bikin. Biha gelek digiring in, kereste û alavên teknolojî digiring in. Her wiha mijar û peyam jî digiring in. Li demê tund û tîjiya li Sûriya li salên 2012, 13, 14 peyam ew bû derbasî Sûriyeyê bibe û jiyaneka xweş li dewleta xîlafetê bi dest bixe. Li meha Şibata borî Wezîrê Berevaniya Amerîka Ashton Carter da zanîn ku Ajansa Parastina Niştimanî ya Amerîka digel Wezareta Berevaniyê Pentagon şerê înternetê Cyber War dijî Komela Îslamî dikit. Digel Hevpeymaniya Nêvnetewî ya Leşkerî, Hevpeymaniya Nêvnetewî ya Zanyariyan li dewleta Kuwêtê danûstandin derbarê şerê înternetê dijî DAIŞê pêk înan ku Amerîka li sala 2014 bo libersîngirtina bizavên înterneta dewleta Îslamî pêk înan. Eger temaşeyî kompaniyên sosyal medya bikî, Twitterê bi sedhezaran peyam û hashtag ragirtin, YouTubeê vîdeoyên DAIŞ hilweşandin, Facebook zor çalak e, ji ber vê çendê destkeftên baş û peyamên xweş hene li ser karê kompaniyên sosyal medya bo rêgirtin li peyamên xerabên DAIŞ. Hejmareka welatên Kendavê Faris û ji wan a Kuwêtê piştevaniya hevpeymaniya dijî DAIŞê bi awayekî leşkerî û teknolojî dikit. Hevkarî û peywendî û navend hene bo kontrolkirina şiyanên DAIŞê li ser sosyal medya û rêgirî li wan kirin bo bikarînana vê teknolojiyayê bo kiryarên qirêj. Digel van hemû bizavên nêvnetewî bo jinavbirina Komela Dewleta Îslamî lê hêjta bi gefa yekem li ser astê cîhanê dête xuyakirin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.